زماوەندا ڕووناهی نامینن دیمەنن ئەفسانی di peyamên deman her diçin pêxwas ser bila şêriyan diwestin mîna hêsrin me ber qiraxê biriyê direvin ser tîrên awiran mîna tirs ser eniyê leşkerekî bîzdonek di nav şevên buharê tenê singin spî û zîz û germ naparêzin me ji metirsiyên ramanên reş. Paşeroj xudakî serwer û xewser e. Gavên me dibin siha wî di şopînê tirsdariyê. Ber bi mirinê bêdeng diçin, dîmenên hêviyan tengezar diçînin tûvên qêrînan ser dîwarên hawar. û çîrûskên hêsran beramberî stêrkan dibin kerûlal. Konên xwe vegirtin di zemînê hizran. Ev raman çi gewre ye, dema azad dibe ji qirêjên vîrnasan û di rajê gerdûnên xeman bi destekî. Welatê bêşev û rûj dijî bi gelê xwe ji derva xêzin demê. Xwe dixemilîne bi pepûkî, bi cilk û bergên xizaniyê, nezaniyê û nifşên xwe dişû bi avên tilîliyê û xwarin dide wan bi surûdên bijî serokatiyê û yek xuda û yek al û yek nexweşî di seriyê. Welatê bêşev û roj dijî bi gelê xwe ji derva xêzin demê. Xwe dixemilîne bi pepûkî, bi cilk û bergên xizaniyê, nezaniyê û nifşên xwe dişû bi avên tilîliyê û xwarin dide wan bi surûdên bijî serokatiyê û yek al û yek xuda û yek nexweşî di seriyê. Zanyarên xwe, zanyarên wê dixemilînin xwe bi hêsrên bîrnasan. Zanyarên xwe dixemilînin bi hêrsên bîrnasan. Dûrî gengeşiyên wenda û hêviyên sîdarkirî. Welatê rojê xwe tazî dike berdarbestên evîndaran. Tamaşe dike bi kelûgirî, kuştinê perweran. Çêş ji nûva peykerên xwe di deverên biyan bicih dike. Awirên narvînê di sûcê min, qeyrana evînê dike zengilê dêrê di berguhê min. Di şopînê peyvên tevbirî, ew xema yekbar di hinavê awaz da dişewite. Rebenan dixîne di girtîgeha ramanan, leşgerên kundîtiyê rêxistin dike. Firyad dike bangawaziyên pepûkan di meyxanê riyan. Xew berneda çavên yê hemû tişta dibîne. Ezber dike şîretên tarîbûnê. Dihêre destara ramanên dîl diwarên mirinê. Şêwe dike çavên zanyar, gazindin salan. Neqşên gulên çilmisî diber pencerên hêvî. Vejîn dike zemawendê tîrêjê di pêlin ronahî.